هێزن پێشمەرگەین ڕۆژاوا ئامادەنەک و دەرباسی پارێزگەها حەسەکێ ببن. پشتی کو ئەو پەروەردەین لەشگەری لە هەرێما کوردستانê bi dawîkirine pêşmergeyên Rojava xwe amade dikin ku derbasî herêma Kurdî li Sûriyê bibin mijara ku peye de napejirîne. Wekû têzanîn ku pêşmergeyên Rojava baskekî leşgerî ne yên ji Partiya Demokratîk Kurdistanê li Sûrî ya ji hêla xwe ve baskeke ji hemahengiya Sûrî ve rêberê van hêzan Dilovan Berwarî ji malpera El Cezîre Netra diyar kir ku leşgerên wan ew in ên ku ji artêşa rejîma Sûrî cuda bûn û hînî ciwanên şoreşger ji Başûrî Kurdistanê di sala 2012 de tevlî wan bibûn bi mebesta parastina herêmên xwe. Dilovan rûbarî dibêje ku pêşmergeyên Sûrî perwerdeyên li ser asta bilind standine bi serpereştiya pisporên akademîk û fêrî bikaranîna çekên sivik û ortebûne bi piştgiriya Seroketiya Herêma Kurdistanê. O bi pêşmergeyên wan ra şerekî bihempa li dijî Daişê kirine. Dilovan rûbarî tekez dike ku ew ê di demeke nêzik da dê şerekî li hemberî rejîma Sûrî bikin di herêmên Kurdî de ew amade ne ku têkiliyên dayînin bi hemû alayanin ra ku bi şêweyekî erînî mafên Kurdên Sûrî bipejirînin. Di dema ku rûbarî ji mara leşgerên xwe diyar nake ew tekez dike ku ew ê derbasî herêmên Kurdî bibin da milletên xwe biparêzin ji hemû hêzên leşgerî yên ku rejîmê piştgiriya wan dike. Ew hêzên ku bixwe gerek bi parastina milletên bikin lê projevaya wê parastinê rejîma dikin û milletan işkence dikin. Ji hêla xwe ve Seîd Umer berpirsê têkiliyên niştimanî yên Partî Demokratîk Kurdistanê li Sûrî dibêje ku pêşmergeyên Rojava nabine qurbanî ji tu kesî ra li Sûrî eger dîdara guhertinê wisa nezelal bimîne û qet em nabînin hevbendên kesên ku pênasînê bi mafên me nekirine. Li aliyekî din neqîbê pêşmergeyên Rojava Dilovan rêbarî ji Orient News ra diriya telefonê re tekez dike ku dema derbasbûna wan li Hesekê an li Rojava bi tevahî nediyar e lê amadewiyên wan berdewam in da ku di her dem da amade bin ku li dijî rejîma Sûrî û çi aliyên hane ku şerê Kurdan dikin li Rojava rawestînin.